Dem baş hevalên hêja, bînerên ezîz, dostên delal. Hevalno wek hûn dizanin em vegeriyan bi programek nû ew kî ye. Îro ew kî ye ez ê ji wer bidim xuyakirin. Xortekî cuda, ramanek cuda, karek cuda, xebatek cuda. Belê ev xortê han ji 2015 de li Almanyayê rûniştin û yan jî bi erebî jî dibêjin îqame wergirtiyê ji 2016 de dest bi karê ziman û praktîkê kir. Piştî 2016 jî IHK IHK dikare bêje komîna komîna karkera a giştî ye li Almanyayê ew hilbijart û ev kesaya bû kesekî muesir û kesekî cihê wî heye. Belê ev kesê han kî ye? Alan Ramadan. Alan Te bi xêr hatiye. Ez gelekî kêfxweş im îro tu mêvanê me yê. Rastî ev xortê wek te balkêş û karekî cuda li vir dikin serê min û dilê min bi wa mezin dibe û û ez gelekî ji ber we serbilind im. Ez ê cana derfetê bidim te giti bidi naskirin bê ka alan kî yê wek dibêjin bi şîweyekî fermî. Berê her tiştî gelekî spas kaka Elbîn can ji te re û ji magazîna Dera re bi rastî ser vê derfeta pîroz. Navê me Alan Ramadan e, ez bi tova xwe ji Amûdê me lê min Qamişlo jiyan dikir. Wek te kerem kirî jî ez ji 2015 vek dibêjim mafê rûniştinê wergirtiye taliya 14 de. Û paşan min dest bi bi ziman û jiyana xwe li Almanya kir û destpêka min wek bêje Ausbildung bû. Me a mîkanîk xwend. Ausbildunga kesê nizanbê wek peymangeh e em jê re bêjin ne. Û min îsal xelas kir, bi dawî kir û ez ana pê re Weiterbildung çêdikim. Min li vir li Almanya di jiyana xwe de di van çar sala de min çi kiriye? Me wek mirovekî xwebexş bûm di bi Yohanîta bi Xaça Sor re ev komîtên ke alîkariyên penabera dikin wek wergervan zimanê Kurdî, Erebî û hinekî Farsî jî carê malê wan dikir û bi Almanî û ez bi xwe jî li vir li Almanya jî min wek dibêjin navbijvan an jê re dibêjin hekem min li vir jî bawernamayina fermî li vir li Almanya girt. û ez li vir jî wek mirovekî agir kujiyê xwe bexşim an wek jê li vir li bi almanî dibêjin Freiwillige Feuerwehr an mutatawa itfaî wek bi erebî jê re dibêjin û ez pê re jî perwerdeyê zaroka me em zarokê almana perwerde dikin û hîn dikin çawa ew jî bibin di pêşerojê de agirkujî yan Feuerwehrmann ne û Li bi Stad re bi şaredariya Hannover re ez wek xwebexş kar dikim û li ba me li karxanê jî ez pê re jî wek mirovekî xwebexş im. Her bijî Alanê hêja. Alan heşt cerîda yan jî heft bêguman heft heşt in ez ez wilo reqema sed sedî ez nizanim lê min dîtiye û min xwendiye û ana jî em ê bi îsbat Em ê di vê xelekê de bidin xuyakirin di navberê de bê ka alan kî ser behs kiriye heşt cerîde li ser te behs kirine dijî interviewê televîzyonî di xelek û New York Time û Independent Ew jî li ser te axiftinek xweş gotin. Nerîna min de, nerîna min de tu projeyek ji van koçbera ev ê serkeftî ye. Ev ê gelkî jî serkeftî. Te çilo xwe giyand vana yan jî wan xwe çilo giyand te, dikarî ji me piçkî behsa wê bikin. Xwedê xwe negiyand wana ewana xwe giyandin me ji ber ku ewana dixwestin her wek tedî ev destpêkê de gelekî ev partiya a em bêjin AFD ev partiya a çekî rast hatin nîşankirin û bi xurtî ketin civaka Almanî de û li dijî penabera wana derdiketin. Fe Almana jî dixwestin wek dibêjê. Tiştekî pozîtîv bidin xuyanîkirin na penaberin va bi serkeftî ne penaberin hene ji Almanya re jî kirin. Ê rabû dipirsîn ji îhaka wana wek te kerem kirî ê çîroka min dîtin xuya kêfa gelekî jê re hatiye û ev xebata di van sala de min li Almanya kirin fejber wilo çavekî taybet avêtin ser me û ji bo ku ji wana re jî bidin xuyakirin na va penaber hene û penaberin pozîtîv li vir civaka Almanî de tiştên gelekî baş kirin. Wek tu dibêjî Te kirin wek mînakek mînakek serkeftî te pêşî miletê xwe kirin vanê penaberek hatiye ev penaberê han îro tiştekî cuda û mezin kiriye tu dibêjî ji bo wilo em jî em jî wek wek magazîn rastî bala me kesê wek te dikişîne em dixwazin bêtir nas bikin bê Di pêşerojê de te çi tê çi bike, te çi hazir kiriye? Bi Xwedê em binêre me gelekî semînara wana min ji penaberê ê bi taybetî ji Kurda re û ji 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 bi rengekî din ji Sûriya wana re jî min çêkirin ji dadgeha giştî a penabera di sê cara şandin dû min min semînarên wir çêkirin. Li şaredariya Hanoverê ez bawer im dora 80 90 kesê Alman û serokê şaredariya Hanover jî hazir bûn û ev kesê ê Bi wanay girêdayî ê ziman û wana, perwerdê ziman û wana xwestin nerîna min jî ji vî alî de bibin ka bê çi astengî wana hene li pêşiya penabera wana. Ev tiştane ev tiştê wek çîroka xwe wana ê min di van sala de min ji wana re gişa pêşkêş kirin û ez bawer im tiştên ji wana jî bûn proyekt û alî gelek alîkariya penabera wana jî kirin. Bijî. Û ez aneka Bi kurtî ez min tekliya xwe daye Kurda ez piştgirtiya wana dikim çîroka xwe wana wek bi ji wana re dibêjim û alîkariya wana jî dikim bi taybetî ev Kurdê gine hatine dixwazin têkevin civata Almanî de dixwazin xwe li pêş bidin dixwazin bixwînin ana piştgirtiya wana dikim. Aferin ji te re ev ev tiştekî rastî cuda ye û tiştekî em pê wek dibêjin em pê serbilind in. Spas. Pirsa me ana ji te jiyan hetanî Kîjan êlê li pêşiya van gênca, pêşiya van xorta vekirî? Xwedê jiyan li Almanya bêsînor e bi rastî vekiriye heta astekî dibêje. Ana ji te re bêjim me li welat me parêzerî yasayî min xwendibû ne ew jê dibêjin hiqûq. Ez hatim li vir Almanya mîkanîk xwend çima ji ber dilê min wê dixwest. Daxwaziya min tê de bû û paşan tê dît çûm werziş kir û ez çûm bûm hekem û agirkujî ev tiştane giş Li pêşiyan bû gi mirov li vir bixwaze bigihîje tiştekî yan tiştek bi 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 dest xê wê bi dest xê li Alman ji te re dibêje bike. Bes tu bixwazî em ê piştgirtiya te bigirin. Derfetê didin te. Derfet heye û û wek dibêje vekirîne yanî gelek rê li pêşiya te hene û gelekî komele hene gi piştgirtiya van kesê gi dixwazin xwe bikin tiştek xwe bigihîjin tiştekî gelekî alîkariya wan dikin. Belê Alan te ana got Derfet gelekî heye û dikare bigê astik bilind û tu çi wek dibê karî ya çi şêweyî dixwazî jî Alman destekê didin te. Belê pirsa min ji te tu çawa xort û ciwanên Kurd bi nerîna Alan Ramadan tu çilo wa dibîne, tu çawa jiyana wa dibîne, temîniya te li wa çi ye? Pirsekî gelekî giring e spas. Ciwanê me Kurda bi rastî ez karim bêjim sê beş in. Beşek ji wana hatine camêra derd û kulê wana ew e gi alîkariya malbata xwe li welat bikin ji ber rewşa aborî rewşa rojava gelkî kambax bûye. Ewana em nikarin tiştekî ji wana re bêjin ew daxwaza wan tenê gi malbata wana bi aştî bijîne. Beşekî didwa heye bi rastî grûpekî Kurdan e li vir hatine xwe kirine tiştek û ketine zanîngeha de û hêviyekî min î gelek mezin di wana de heye. Beşekî sisiya heye mixabin heta ana ev çend salê wana li vir e ji me aciz nebin lê ev rastî ye jiyana wana tenê di enternêta de ye ev çi ne bo bicî ma bo bicî no ev tiştana ne ev tiştana bi rastî wel pêş naxê. Şîreta min ji wan kesa re ye ew e Ez hertim dibêjim roj 24 demjimêr in. Bereqe çar demjimêra ji wana bidin bo ji înternetê wana lê deh demjimêra jî bidin razanê lê heşt demjimêrê we hene ku hûn karibin ji xwe re di wan demjimêra de zimanê xwe zimanê almanî nasnama tê li vir. Xwe fêrî ziman bike çar meha tê xwe biwestînî tu fêrî ziman bû tê dûra tê dest bi îşekî bikî li vir diketî di îş de tu serbest bû piştî pênc sala nasnama tê almanî tê tu dibî wek yekî alman nirxê te bi nirxê alman e. Belê ev ev gotinê te gotin ez hêvî dikim ge ev qamiletaya li van gotina guhdar bike bê çi qeysî ev gotin şêrîn bûn û bê çi qeysî cê wana giring e û lazim e. Alan Rastî kaka Elbîn ez dixwazim tiştekî din jî bêjim bibûrim kerem bik kerem bik. Ev kesê êg vê talê êg ez daxwaza xwe dawana zanî gelek ji wana hene bi rastî malê xwe firotine û gihayne Almanya û tiştekî bi ser nexistine ne yaw yani ew keda te ew te hew qeysî xwe westan te hev qeysî te'b û astengî wana dîtin li vir tu çar meha pênc meha tenê tu xwe biwestînî tê bi ser kevî yani ew zehmetî tune lê tenê piçekî bixwaze Gi te xwest her tişt hesab Yani daxwaza te daxwaza te ji vî miletî gi li pêşiya xwe binere û xwestekê bike. Yani bixwaze ki pêş keve. Destê min ji te nabe. Sağ saatoş. Dema me jî rastî kurt e ez gelekî kêfxweş bûm û û ev dîtina han ji min re wek dibê cê şehnaziyê bû alan. Ez dixwazim gotina tenî dawî ji bîner û temaşevanên magazînê. Dawiya gotina xwe de ez spasiyekî gelekî germ didim magazîna Kurdî bi taybetî kak Ronî û kak Yusuf gi vê derfetê îro dan me gem hazir bin ez gelekî kêfxweş bûm jî min te nas kir kak Elbîn û bi rastî nerînekî minî gelekî xurt û pozîtîf heye gi wê magazîna Kurdî wê gavekî gelekî mezin wê di civata Kurdî de wê gavekî xwe li pêş xe ji ber ku bi nerînekî nû bi nerînekî taybet hatiye û ez hêviyekî gelekî mezin lê dinerim. Mala we ava saeta we xweş. Gelek spas, gelek spas ji te re. Li gel van gotinê xweş, li gel vî mêvanê hestxweş û vî mêvanê keys xweş em gotina xwenî dawî dibêjin. Ew kî ye? Alan bû. Îro bi me re mêvanê me. Hetanî xelekek din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de û bawer bin ez soza mezin didim we magazîna kurdî timî nêzîkî we yê û timî jî wê derbasî dilê we û malê we bibe. Silav û rêz.